Ehmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê ji Qamişlo li gel min e. Kak Ehmed dema te xweş be, bi xêr hatî. Gelek spas, nav xêrê de be. Spas ji bo te û temaşevan. Mala te ava, tu bûyî mîvanê min. Kak Ehmed min destpêkê xwest vê bizanibim. Partiya Pêşverû çima di nava diyaloga Kurdî-Kurdî de cih nagire? Em ne ne di nav diyalogê de ne. Em baş hewlê xwe didin ke em karibin di nav vê diyalogê de bin. Lê îro pirsgirêk li cem bi rastî cem ENKS'ê û PNK'ê yanî ew nayên cem hevdû û tu dizane di wî alî de jî em çi karin bikin gava ku ew ne hazir ne her du hêzên sereke û ne di nav danûstendinê de bin wê çaxê ew diyalog yanî em karekî dikin çilo karibin dextê fişarê ser her du aliya bikin ku bên cem hevdû û ew danûstendin dest pê bikin. Aha. Ba li gor nerîna we yanî ew danûstendin wê dest pê nekin? Heya anha hîn ez bêjim ew ew zirûfên êg yanî li pêşiya vê danûstendinê sekinîn hîn li cî ne. Ji bo wêna jî ez zehmet dibînim ku yanî wilo jêveger ji wan helwestê xwe hebin. Gotin heye gelekî û xweş kirine jî bes li ser rûyê erdê ew pirsgirêk û ew hicet hîn jî yanî berdewam tên danîn. Ji bo wêna jî tu gav tê nayê avêtin. Gotin heye bes tu gav tê nehatin avêtin. Baş e. Eger her du alî li hev nehatin, Di nerîna te de yanî wê yanî mişkileyeke pirsgirêkeke mezin be ji bo Rojavayê Kurdistanê? Ew gelek mişkilak mezin e. Yanî îro tu bala xwe dê meselen do bû. Yanî ev serekê îdara Sûrî ê nih yanî baş dide xuyakirin nerîna wî ji bo Sûriya çilo ye û ji bo Kurda çil cim wî heye. Di wî alî de jî em jî wexta wek Kurd yanî wek her yekê ji alî xwe de çilo berê xwe bide Şamê û bi wan re danûstendinê bike wê nerîna hanê bêtir bi cî dike yanî bêtir firsetê û derfetê dide vê vê desthilata gi Sûriya gi yanî Kurda û doza Kurdî wek Kurd dixwazin piştguh bike. Ji bo wêna jî yanî giring e gi em wek Kurd îro bi giraniya xwe karibin li Şamê Bi cî bibin di nav xelkê Sûriya de her wiha jî cem vê desthilatê û îro ne yanî îro ji me tê xwestin em ne tenê bi vê desthilatê re îro rewşa Sûriya yanî ew hêzên siyasî do wek eşkere digot yanî ne ne muarede heye ne partî hene ne alî ew aliyên siyasî ne wilo lê diner ew li cem xwe dibîne ew çilo şer'iyetê ji xwe bi cî bike û xwe bike desthilat û li gor xwe jî ava bike. Ji bo wê na jî belkî îro ew hêzên siyasî di hundirê Sûriye de, ew aliyên siyasî, civaka sivîl, xelkên gil Sûriye ji bo pêşeroja Sûriye giş bi hewceyê hevdûn in. Ji bo wê na jî Kurd îro ne tenê ji bo vê desthilatê, ji bo xatirê pêşeroja Sûriye divê gi mewqifê wan yek mewqif bin, alî karibin alîkariya xwe jî bikin û alîkariya xelkê Sûriye jî bikin. Baş. Sîstema herî baş li gor nerîna te ji bo Kurdan li Sûriyê çi sîstem e? Sîstema hukimranî û rêvebirinê mebesta min. Zane ew sîstem ne li gor xwestina xwe ez ê bibêjim. Ez ê li gor yanî îro mejiyeke em bi wan re din û distînin mane berî anha ne ev bûn. Ev rejîm bi tebîeta xwe wek dibêje li xwe dinerî wek nîzamek ilmanî ne li xwe dinerî wek nîzamek yanî bi aliyê xwe yî îslamî dî ya wekî din. Ew ê ew ê bi xwe jî qebûl nedikir ev xêrî di Sûriya de dewletek merkezî be. Wilo jî evana bi wî alî dajon dibêjin divê Sûriya ki la merkeziyetê tê de tiştekî şaş e û îro bi hacetê ki em çilo karibin yanî Sûriyekê yekser ji bo pêdiviyê ki tê xwestin piştî çar sal din heger ev destûr hat nivîsandin xelk wê çaxê haziriya wan heyî ki karin yanî welatê xwe bi çi rengî dibînin em ê wê firsetê bidin wan piştî çar sal din wê kî li kê vegere û çi çê bibe îro Yanî bi rastî ge ew rewş bi cî nebe, şeklê sîstema Sûrî îro wek ana ev dixwaze û hevalî wî pê re û hinekî çavgirtin jî jêr heye di alî navdewletî de. Yanî mane gelkî hinek li ser wê ava dikin wayî kes nizane anha li Efxanistan çi dibe, xelkê wê çilo dijîn, çawa dibe. Ji bo wêna jî. Em dibînin welatekî bi rastî ne navbendî bi tenê di wî alî de her yanî pêkhatiyek, her xisûsiyetek ewek karibî ji bo avakirina Sûriya. Heger ana ne ji Kurda ba, Sûriya belkî her kesî qebûl kiriba federaliyet. Ji ber nîzama federalî nîzamek gelekî Hûn partiya we partiya partiya we partiya we çi dixwaze? Le merkezî dixwaze yan federalî? Ême em welatekî berê em dibêjin yanî Sûriye divê nîzamek la merkezî be û di nav de jî me wek Kurd em xisûsiyeta xwe li gor deverê xwe biparêzin lê pirsa Kurdî di hundirê Sûriye de seranserî Sûriye divê yanî îtîrafa destûrî bi Kurd bê kirin, mafê wî ê ziman zimanî bibe zimanekî fermî wekî dinê çar Kurd li Efrîn yanî li Helebê wexta Jimarek ji Kurda hebe kar ji xwe medresa xwe ava bike. Ama coğrafiyek heye kek Ehmed yanî li Sûriyê coğrafiyek beşekî Kurdistana mezin heye. Hûn ê çawa vê bi opozisyonê re yan jî bi hikûmetê re ne opozisyon bi hikûmetê re gotûbêj bikin? Yani ew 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 wana wek min got yani ev ne ji aliyê vê desthilatê de mexabin ew opozisyona gi hebû jî ew hêzên siyasî gi wekî din hen gelek kêm in ê go gi yanî li kurd dineri gi mafê wî yê gi deverê xwe îdare bike hetana ev îdara gi li cem me hatî rêvebiriya hatiye avakirin ne kurd in kurd in ereb in siryan xelkê pêkhatiyê deverê ne di nav wan de dîsa kurd Kêm in, ê kêmtir dîsa kurd in, ereb pirtir in. Lê tev wêna jî hûn dinarin wêna jî. Li ku derê ereb pirtir in kak Ehmed biborîne yanî. Yanî devera ji Reqa û ji Dêra Zorê û heta tu bigihînî vê deverê giş wexta tu kurda bînî wek jimar, jimara kurda kêmtir e. Em di deverê ê gog ana rêveberî tê de ne em. Yanî rojhilatê Fûratê mebesta te? Belê belê belê. E baş e. Bo wêna jî ew wê qebûl nakin. Îca çilo ge em bêjin deverê xwe yê kurdî û ji em bêjin Efrîn û em bêjin Koban û em bêjin Cizîr û ew jî sê bêrîk in tu yanî seranser wilo bi hev girêdayî tune. Baş e hûn ê çawa kurd wê demê yanî biborîne dixwazim vê li vir bizanibim yanî wê demê Rojavayê Kurdistanê yan jî beşê Kurdistanê li Sûrî ji aliyê we partiyên siyasî ve edî tê jibîrkirin? Ne ne ji bîr kirine. Çi dibe? Ême yanî Pêşeroja wê dibe çi? Tiştek heye. Tu yanî tu lê binere wek perçeyê Kurdistana Tirkiye yan Iraqê ya Êranê em ê xwe şaş bikin. Yanî deverê Kurdî ana ez ê bînim bîra te li Kerkûkê ji ber bajarekî te dî her sî alî yanî Kurd hene, Tirkman hene, Ereb hene Ji 2004 a dê tev gi maddak destûrî jî heye heta niha çareser nebûyî. Ew menatiqê jêr dibêjin mutenazi eleyh bi ser neketî. Yanî deverê me yê kurdî gi em tu bibêjin deverek wilo serbixwe giş kurd wilo wek Duhokê û Zaxo û Silêmaniyê li cem me bi rastî ew reng tune yê. Lê çawa yê pirsa kurdî wek me got pirsek wetenî sûrî yê kurd li Helebê jimarek heye belkî wek bajarekî kurdî Jimara wan bêtir be. Li Şamê kurdek heye jimar bêtir e. Li hema kurd pirsa kurdî pirsek sûrî çareser bibe û di nav re jî heger li deverê ku kurd tê de wek dibêje piraniya wan ew bin ew deverê xwe îdare bikin li gor wî rengê ku navbendî çawa bê avakirin. Ew ez nikarim bêjim federaliyet ez nikarim bêjim ana ez bixwazim federaliyet federaliyeta Cizîrê a ku Li ser şemalî şerqî Sûriye ku dibêjin ev federaliyeta ya ne a me tenê wê a me û ahlê Reqa û Dêra Zorê bi wê çaxê bijimêr tê binerik dîsa jimara me ne em em wek netewa di dwa di hundirê Sûriye de tê naskirin tiştek e û em di deverê xwe de jî wilo bibin îcakaya ê Efrînê wê çawa bi di baweriya min de pirsa Kurdî Sûriye çareserî çareserî wetenî bi wî alî ama Yanî kêmanî ji Kobanê heta Dêrikê hemû yek yek xet e yanî. Anha dibe Kurdistan Kurdistana Rojavayê Kurdistanê yek xet e. Di navbera Kobanê û Efrînê de jî rast e hinekî ji hev xwe tewdûr e lê di navberê de jî gelek gundên Kurdan hene ku hatine tarîbkirin ew gund. Ana ti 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 tiştekî wek dibêjî wek mişter got. Mûsilê jî di wextekî di piraniyê wê Kurd. Wê demê wek Kurdistana Rojava înkar kir. Wê demê wek Kurdistana Rojava înkar kir. Ev ne înkar e. Ev ne înkar e. Ev tu çilo karibe pirsa xwe çareser bike û tu karibe xelkê Sûriye bi wê qena wê bi cî bike. Ez ana wexta ki pirsa min li Sûriye hat naskirin wek dozek li Sûriye nasnama min di destûrê de bi cî bû. Zimanê min bû zimanekî fermî, ne şeklê navendî di Sûriye di çawa tê avakirin deverê xwe wek Kurd îca xisûsiyeta Kurdî, taybetmendiya Kurdî li deverê Kurdî bê bicîkirin. Ew taybetmendî sibe navê bibe îdara zatiyê, bibe hukm zatî, bibe federaliyet, ewaya dimînin ji bo xatirê sibe. Ez îro tiştekî bibêjim û ez nikarim xwediyê wê bim, baweriya me ê me li cem e ne wilo ye. Em dibêjin tenê riya danûstendinê û her wiha jî em li ser tawlê karibin çiqasî yanî ew hêza me hebe di wê danûstendinê de, mane li Kurdistana Iraqê hukimzatî dixwestin. Rewş hat guhertin bû federaliyet. Ê me jî li cem me em nizanin sibe pêşeroja Sûriye heger li ser vê desthilata ana be ya opozisyonê be, bawer be ku wê tiştekî wilo berbiçav ji bo Kurd belkî tenê ji war be ji hûn muwatinên wek xêrî xwe te'del we neyê. Lê heger ev dewletê gil mentiqên û sibe pêşeroja Sûriye ew ana biryara herî giring em heyanî bîstê mehê ka ev Amerîka tê çawa çavê wê li deverê yê, çawa nirîna wê lê heye, siyaseta wê li gor Sûriye li gor deverê me çawa yê wê berdewam be ne berdewam be ew ez dibêjim wê şeklê yanî mesela Kurdî di Hundirê Sûriya di baştir bi cî bike. Lê em em wek partiyek ê me li cem me em dibêjin ji berê cî ne ji ana di me nedigot yanî ne hukmzatî me nedigot me digot îdarak zatî ji menatiqê kurdî re. Ev di berê piştî wê wextekî me digot mafê ê siyasî û ê ê îqtîsadî û ê civakî ji bo xatirê kurd re. Anha îro hinek hene dibêjin federaliyet. Ez dibêjim ê me em hazir in sibe bera Pirsa kurdî yanî tevelê aliyê kurdî berî giherin Şamê. Em li ser rengekê îtîfaq bikin, rengê gi kurda got dewlete kurdî em ê bi wan re bikin. Gotin em em kurd di Sûriye de em ê bi wan jî bikin. A muhim em li hev bikin. Îro partiya me çi dibêje ne ew giranî ye. Partîk di çi dibêje ne ew giranî ye. Em kurd bi hev re bi îtîfaq bikin, em sibe karin Çi ji yanî em çi bi hev re bibêjin? Ana partiya me çi got ne giring e. PYD çi dibêje, meclis çi dibêje ne ew muhim e. Em wek Kurd li Sûriye çi dixwazin ew heya anha me lê li hev nekiriye. Yanî hûn aliyên siyasî hîn negihîştine wê baweriyê yan jî wê rêkeftinê ka Kurd çi dixwazin. Maqûl e kak kak Ehmed yanî mesela ji 1957 de Partiyên Kurdî li Sûriyê hatine avakirin. Heta niha nizanibin çi dixwazin? Hine partî ji 2011 Yani hûn jî xwe partiya yekem dihesibin biborîne. Sekreterê partiya we rehmetî Hemîdê Hecderwîş yek ji avakarên yekemîn partiya Kurdî ye li Sûriyê. Heta niha hûn nizanin hûn Sûriyê çi dixwazin yanî dibe wer. Na me dixwest me baş zanîbû em çi dixwazin. Me tim jî li gor rewşa Sûriye em çilo karibin miletê xwe biparêzin. Em bihêlin miletê me li cihê xwe bimîne û li gor rewşê jî em mafê xwe bixwazin. Ew mesela ke tu bibêjî li gor dîtina xwe, li gor ruxbeta xwe, tu li gor wek tu bê tarîx tenê hiqûqa bi cî nake. Ve gelkî me re mane ev 50 ji 57 heta anha me nikarîbû çar ecnebiya bikin muwatin. Rewşek dindirê Sûriye di vî welatî anha vay desthelatek tê dibêjin ne federaliyet, Ne teqsîm. Gava qala Kurdî bi dibê ne teqsîm. Yanî ew jî wek ê di dibêje dibêje Kurd dixwazin vî welatî perçe bikin. Tevge em ji her kesî bêtir dibêjin yekîtiya vî welatî giring e, pêşeroja vî welatî giring e, em çilo karibin rewşa xwe di hundirê Sûriye de bi xelkê Sûriye re bi cî bikin. Ew gav gelkî giring e. Lê tevgera siyasî Kurdî zanî çi dixwaze. Di 2011 de îca hineka berê xwe ajot Yanî bi alîkî dibû federaliyet û bû hukimzatî û dihat guhertin. Rojê partîkê reya xwe dida guhertin. Ji bo wêna ji ê me li cem me em dibêjin bera pîvana me ew bike em çilo karibin tevgera siyasî kurdî ew bibêjin ji bo kurda çi baş e em li hev bikin. Çima me li hev nekiriye ew kêmanî gelek mezin e rastî wilo ye lê ge ew nebe em nikarin herin Şamê jî yanî. Belê. Gelekî spas mala te ava Ehmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû ji bajarê Qamişlo. Gelek spas.